اف در زوزانên kêla memê yên ser bi navça Elkê ya Şirnexê ve ne. Kûçer piştî rêwîtiyeke zor û zehmet ji deştê hatine van zozanan û kûnên xwe danine ber çemê xecgê. Zar û zêçên malbatan bi dilekê germ û rûyekê ken di nava zûmeyê de dilehîzin. Jinên kûçer dibêjin her çiqas zarokên xwe hilgirin jî zarok ji wan re nabin bar. Ji aliyekê ve xwedîkirina zarokan ji aliyê din ve jî kar û xebatên rojane li vê zûmeyê bi keyfxweşî berdewam dike. Em saha zor adibê em rokê çêdikirin, em taştiya şivana çêdikirin û em hêvî distêrên em nên çêdikirin û em firavîne bêhîvana çêdikirin û زوزان خوش آبی جمدینه چیای شینه پاسته دا گوشت دگی گوشت زوزان خوشه ev lehmecûnin. Lehmecûnê hûn yê firna çêdikin, yê firna dixwe me yê ser sêlê ne. Ez sêlê bînim danim ser, ez ê danim ser nên û ez ê danim ser sêlê. Li vê havîngehê sohbet di jiyana kûçeriyê de li koçk û dîwanan germ dibin. Mezinên malbatê li ser kulav û tekeneyên hirî pişta xwe didin têrikên nexşandî û behsa serpêhatiyên xwe dikin. Çayvat beyene em 6 ayva beavine. La milli cezirine. حياة ما كوتشي عولي باش بون ها زحزو بيا مثلا كاو جو مصافا ما بتشي قبابويا والله يا ما نخوش بو ولي ابراهيم تاشون مالا بي ابا كمچج مرا ريكي ورياما تشيكي ورياما خوش با الحمد لله سخنتيا متنا Li van zozana zivistan çiqas dijwar be bihar û havîn jî ew qas xweşin. Şivan bi şev û roj pazê xwe li çiya û zozanan bi giyayên cor be cor diçêrînin û ji bo dotinê pazî tînin ser çavkaniya çemê hîzil. Bêrîvan şîrî didûşin û ji bo çêkirina panîr, jajî û sîrîkê dest bi amadekariyên xwe dikin. Wê heyvan çi destê jî xuda em dîsta dilê me nexweşe. Em bêriya vê dîtkî. Memleketê me ye. Çi dibêjin şom şekera watan şirîntir e. Xwedê kûçerî baş em holê dibore. Cana xweşî û cana nexweşî xwedê we diborîne. Kûçer di dawiya pehîzê de bi sarbûna hewayê re dîsa vedgerin deştê. Her çiqas zor û zehmetiyên jiyana kûçeriyê hebin jî kûçer ji halê xwe razî ne. Lewra di vê kelegerma li deştê de kûçer li zozana li ber vê hewa hênik li ber vê ava sar çar-pênc mehên xwe derbas dikin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Elkeh, Şirnex.